Kaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dostên ezîz, silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû, Em tê de berdewam in behsa wan nexweşiya dikin ew ê ku dil pê dikevin. Nexweşiya ku îro jî em tênine ziman nexweşiya temayiyê ye. Eger hûn meyze bikin hûn tetqîqekê jî deynin di van nesaxiyên ku me behsa wa kir ew ê ku dil pê dikevin. Hûn girêdanekê di nabeyna wa de hûn ê peyde bikin. Duh wek nimûne me behsa qesîsbûnê kir, me behsa bexîlbûn û şehîhbûnê kir. Îro em behsa temayiyê dikin bi hev re girêdana wa heye. Temayî jî nexweşiyekî mezin e dil pê dikevê û gunehekî giran e roja qiyametê bela ji me re tênê. Sebebê ku temayî nexweşiyekî mezin e Sebebê gotamayî gunehekî mezin e, ji ber gotamayî ku dikevê dil de, destpêkê de hicûmî behweriya te bi Xwedê Teala dikê. Ji ber gotamayî destpêka wê ew e cehilbûna însan bi hikmeta Xwedê Teala di rizqê wî de ku bela dike li nav îbade. Ji bîr dike yan cehilbûnekê jê re çêdike ku Xwedê Teala ê Mutefeddil e, ê Rezzaq e, ê Wehhab e, ê ku evqa erzaq qediran di nav îbadê xwe de. Ev cehilbûn wextê ku dikevê dil de însan dehf dê ku temayê bi hersê pê re çikê di ser dinyayê de. Ji bo vê yekê jî ji yek ji wan arifîna ew kesên ku mutexesis in dila de jê hatiye sualkirin yan jî wî bi xwe jî gotiye dibê eger te ji tamayiyê sual kir bavê te çi ye ji tamayiyê ji ê tama yan jî tamayiyê sual ke bavê te çi ye tamayî wê ji te re bêjê şekka bi meqdûrê li cem Xwedê Teala. Şekka bi rizqê li cem Xwedê Teala bi wê teqdîratê ku li cem Xwedê Teala ne. Dibê eger te jê sual kir û wezîfa te çi ye, karê te çi ye, dibê karê min ew e ku ez zilletê ji xelkê re bênim. Di dawiya wê de jî xayet ew e ku ez hurmanê bênim. Bo vê yekê jî Pêxemberê me eleyhisselatu wesselam her tim hewar dikir, daxwaz dikir ku Xwedê Teala wî dûrî temayiyê bike. Pêxember eleyhisselatu wesselam dua dikir û ji sunneta Pêxemberê jî eleyhisselatu wesselam wextê ku em tiştekî bixwazin em destê xwe vekin û wextê ku em xwe ji tiştekî jî Bixwazin xwe jê biparêzin, em destê xwe wilo biqulbênin. Pêxember eleyhi selatu weselam dua dikir, digot, Allahümme innî e'ûzu bike min ilmin la yenfe' we min qelbin la yexşe' we min nefsin la teşbe'. Ey Xweda, me biparêze ji ilmekî ku bêfayde be, ji dilekî ku ne xaşi'be ji te re, ji nefsekî ku têr nebe. Ji ber ku însan eger musîbeta tamayiyê kete dilê wî de tiştek nîne vêce ku wî rehet bike. Eger însan dilê wî na nexweş ket bi tamayiyê tiştek nîne ku wî razî bike. Pêxemberê me eleyhi selatu weselam dibêje, Dibê kurê Adem, însan, ez û te, eger di newalê me ji pera û ji nîmet û û xêrê hebe, mê xwesteka newaleke siya kiriba. Lew kane libnî Ademe wadiyanî min mal, eger di newal ji mal û nîmetê ji cem me hebe, em ê hê meşî be, em ê hê de'wa newalekî siya kiriba. Wela yemle'u cewfu bnu Ademe illa turab, tiştek nîne ku nefsa me têr bike yan dilê me dagire, nefsa me dagire illa ax. Bo vê yekê meselekî Yonanî jî heye, dibêjê, dibê temayî wek ava behrê ye. Ava behrê çi qat jê vexwe tê tî bibê. Çi qat jê vexwe tê tî bibê. Tê zêde jî tî bibê. Bo vê yekê li dora xwe meyze bikin. Tiştek nîne wek tamayiyê musîbet. Yanî musîbeta temayiyê, nexweşiya temayiyê ne ku hema belaeke nexweşiyeke ji însan tenê re tênê. Na. Nexweşiya temayî ku kete dil de, ew nexweşiya hane berdewam dikê, zêde dibê, mestir dibê heta ku zerera wêna li civakê tevayî jî bela dibê. Li dora xwe meyze bike, tê atharê temayê baş bibîne li derdora xwe. Meyze bike, eger ne ji temayiyê be, ma wê hiqd û hesed wê nav civaka xelkê de hebe. Eger ne ji temayiyê be, ma wê qutkirina nabeyna malbata de hebe. Eger ne ji temayiyê be, wê ew sîra û ew xîlaf û ew xusûmet di nav malbata de û xelkê de wê peyde bûbe. Eger ne ji temayiyê be, ma wê dizî çêbûbe. Eger ne ji temayiyê be, wê xelk reşwet standibe. Eger ne ji temayiyê be, ma wê xelk reşwet standibe. Eger ne ji temayiyê be, ma wê xelk Xiş û hîleta wê bikê, eger ne ji tamayiyê be, ma gelek elaqatê însane wê hatiba qutkirin. Bo vê yekê gelî dostên hêja, xwişkê mî delalî Xwedê Teala ji we razî be înşallah, Xwedê Teala dilê me paqij bikê ji tamayiyê. Tamayî ewa ku Dihêle ku musîbet di nav xelkê de çêbibê, heta têkiliyê di nabeyna xelkê de jî qut dike. Hekîmek dixwest ku dersekê bidê tulabê xwe, bidê feqhê xwe. Rojekê di nav tulabê xwe de ye, di nav feqhê xwe de ye, meyze kiriye ku pişîkek û çend cewrikê wê ne, çend zarokê wê ne li derdora wê ne. Ji wan re gotiye meyze bikin, çiqa wilo bira ne, ji hev dû hez dikin, bi hev re heneka dikin, bi hev re dilîzin. Lê meyze kin ku wên ha çi bi serê wa ê, demê ku ez vî parçê goşt bavêjime nav wan e. Û fi'len parçe goşt destî wî de hebû avête nav wan pişîke. Her ji wan pişîke dixwest ku ew parçê goşt behra wî bê û şerê birayê xwe dikir û birayê xwe da alî ku negihî wî goştê hana. Ji wa re got, ji feqhê xwe re got ê hekîm meyze bikin, temayî, teme, wilo li civatê dikê, heta bira xwe dûrî bira jî dikê. Xwedê Teala me biparêze înşaellah. Ez ji bîr nekim jî ku ez bêjim temayî di rengê xwe hene. Temayîk heye ciwan e. Ewa ku tê bi mena ku însan ricayê ji Xwedê Teala dike. Ewa ku tê bi mena ku însan ji Xwedê Teala dixwaze ku Xwedê Teala yanî gunhê însan efû bike. Xwedê Teala ev na çiqa însan dê de tema bê canibê wê xwe ciwan heye. Însan daxwaz dike ji Xwedê Teala ku zaroka bidiyê de, mal bidiyê de, sihetê bidiyê de, her tiştê ku te xwest ev na ji Xwedê Teala Ev na ciwanî ye. Yan jî wextê ku însan ilm dixwênê, feqetiyê dikê, tamayî di ilm de tiştekî ciwan e. Tamayî di tiştê qenc de ku mirov alîkariya xelkê bikê, sedeqate bikê, zikatê bidê, ev na tiştekî gelekî baş e. Tamayî tê de ciwan e. Ev canibekî tamayiyê ciwan e. Lê di wecihê tamayiyê ê xerab ê ku em behsa wê dikin, ew ê ku dibê ku sebebê ku dilê te nexweş bikevê, ewa ku tu bi çavê xwe li ê xelkê bigerênî û tu hewl bidê ku ew wana cem xwe kom bikî û tu kom bikî û dilê te têr nebê. Ji bo vê yekê hukema a carê digotin, digo ew kesê azad, Dibê kole demê ku dilî wî tamayî dikeviyê de û kesekî kole azad dibê demê ku dilî wî na qanebûn dikeviyê de. Alimekî dî digot, digo esasen stûn û dar a zulletê nehatiye avakirin yan jî nehatiye derketin illa li ser bidra tamayiyê. Îbnû Teymîye yek ji wan ulemayê herî mezin e, dibê kolektî kolektiya dil e û ew tiştê ku dilê te kole bikê destê xwe deynê ser tu jê re dibê kole. Ev ne rastîk e. Eger dilê te mal destê xwe danî ser tu dibê kole ji wî malî re. Eger şehweta te destê xwe danî ser dilê te, tu dibê kole şehweta xwe re. Û eger Xwedê Teala destê xwe danî ser dilê te, tu dibê kole ji Xwedayê xwe re. Xwedê Teala hêvîdar in ku ew tenê musaytir bê li ser dilê me, ji ber ku kolektî her tim zillet e, illa kolektiya me ji Xwedê Teala re. Bo vê yekê Pêxember eleyhi selatu weselam ji me re derman daniye. Ew kesê ku nesax e, mubtela ye bi nexweşiya temayiyê, Pêxember eleyhi selatu weselam ji me re derman daniye. Dermanê Pêxember jî eleyhi selatu weselam jî ew e, dibê meyze bikin li wan kesê ku kêmî we ne. Meyze bikin li wan kesê ku bin we de ne, ne li wan kesên ku li ser we re ne. Ji ber ku Xwedê Teala rizqê wî di nav îbada de tefadul dike. Ji bo xatirê ku tu xwe ji temayiyê xilas bikî, ji bo xatirê ku tu dilê xwe biparêzî ji temayiyê, divê tu li wî kesê bin xwe re meyze bikî, ne li wî yê kesî ser xwe re. Ji ber ku em beşer di heyata xwe de em her tim muqaranata dikin. Em meyze dikin nabeyna me û xelkê de çi heye, di şiklê me de, di zarokê me de, di wezîfa me de, di karê me de, di siheta me de, di emlakê me de em her tim muqaranata dikin. Fe wextê ku em muqaranata dikin bi wan kesên ku ji me gelektir in, ev muqarana hane her tim dilê te nerehet dike. Wê Huznekî, xemekî, kulekî, hesed, hiqdê wê ji te re bênê, dibê ku gelek cara bihêlê got nema bi wan nîmetên Xwedê Teala ê li cem te jî bihsê. Tu li yekî meyze dikî ku Xwedê Teala bînayetekî mezin, qesrek dayê de, tu li kozka xwe meyze dikê, tu tu wê nîmeta Xwedê Teala tu nabînî. Ji ber vê yekê Hedîsa Pêxember eleyhisselatu weselam, dermanê Pêxember eleyhisselatu weselam got li wan kesê bên xwe re meyze bikî. Hinganê atharê wê na ji bedela ku hiqd û hesed bê te re bê xuyakirin, wê sekînet kevê dilê te, wê seadet kevê dilê te, wê razîbûn bi wê nîmeta ku Xwedê Teala dayê te. Temamen meyze bike eger tu ji mala xwe derkevî, Ti herê şuxlê xwe bi dilekî xweş, bi nefseke safî, ti li seyara xwe em bêjin çi seyarekî ji van seyarê kevnî ku di çavê xelkê de normal in, em bê Lada, em bê Pîjo, van seyarekî normal. Ti li seyara xwe siwar bûwe tajonê, berê te li îşê te ye, berê te li karê te ye, dilê te xweş e, kêfa te xweş e, zewqa te xweş e, ti li îşaretekê, li trafîklaytekê sekinî, Seyarekî ciwan modela salê, em bêjin Cadillac, Marcedes, BMW, tu lê meyze bikî, tu hinganî muhtacî hedîsa pêxemberî, ji bo xatirê tu bi dilekî xweş, kêfxweş berdewam bikî, tu bigihê şuxlê xwe, tu muhtacî hedîsa pêxemberî. Ku muhtacî tu berê xwe biguherê tu herî rexê dî meyze bikî, tu bibînê ku wî hineke dî hene li matorekî tajonin. Li yekî dî heye piskilêtekî tajonî. Hinekî dî hene û dibê go gelek bin li ser piyê xwe dimeşin ne piskilêtî wî jî nîne. Hinganê dilê te wê bi pîjwa te bi wê lada te wê xweş bibê. Yekî dî heye go di wê tavikê de yan di wê baranê de li ser lingê xwe dimeşê. Hinganê wê dilê te xweş bibê bi wê seyara te kevin û hinganê tê spasiya Xwedê Teala bikî li ser wê nîmeta hane. Hinganê tê daxwaz bikî ji Xwedê Teala ku wê nîmeta wê seyara te ku ne hemberê wê ya dî ye ji te re berdewam bikî, ji te re hifz bikî. Ji bo xatirê ku tu xwe xilas bikî ji nexweşiya temayiyê divê her tim tu meyze bikî li wan nîmetên ku di nav destê te de ne, ne li wan nîmetên ku ne li cem te ne. Li cem te elhemdulillah îro jina te heye, tu jî wek pîrek îro mêrê te heye, zarokê te hene, siheta te heye elhemdulillah, malê te heye, xêniyê te heye, wezîfa te heye, nîmetekî gelekî mezin e. Xeyrî te hene melayîna wê deynin ku nîv zarokê we hebe. Bi dihê derba wekî we guhdar kiriye ku ya Rebî hema zarokekî me hebe ber hema şeht ba jî. Tu li dora xwe meyze bike, tu li nefsa xwe meyze bike çiqa nîmetên Xwedê Teala li ser te hene. Ji bo xatirê ku tu dilê xwe rehet bikî, ji nexweşî û ji gunhê temayî her tim meyze bike li nîmetên Xwedê Teala ê di nav destê te de, ne li wan nîmetê ku dûrî te ne. Heta sibe jî bimêne di xêr û xweşiyê de.